سیامین هودیتین جنویین جبو آوکرنا یاسای نویا بو سوریه ده 24 تابخ ده دست بکرن لیج برکو دنوا لجنه ده چند کس به ویروس کرونا کتبون هاتبو پاش خستن. پشرا نونری تایبتی نتوین یک بوی بو سوریه گیر پدرسن را گاند کو دنابر آلیان ده گل کشین نچاره سرکری هنم جبر به هندیج هودیتنا سیام آجنویا بو یاسای نو بی انجام بداوی بویم. گلو داخواز اکتورین جنوی چیم و جبر کیجان کشیان او هودیتن بی انجام بداوی بویم. درباره برسوی وان پرسان دا اکادمیسیان حسن مسعود اندر دیار دکه کو داخوازین امریکا و روسیه نزدیک هون جبو ترکیه هبونه پیاده و یپگ کیشیم و ایران جی تنی سردستی اسد قبول دکه جلو ماجی جنوی çareseriyek pek nahatiyem. Suriye'nin kuzeyinde oluşacak bir yapı Amerika dixwaze Suriye bibe çarperçe. Reveberiya Kurdan ya li Bakurê Sûriyê, heremên Nusayri, Sunnî û Durziyan ava bibe. Li rêveberiyeke federatif ya Esad jî hebe. Rusya jî wek Amerîkayê difikire. Lê Îran dibêje bila yekrêziya xaka Sûriyê bê parastin û tenê rejima Esed serdest be. Tirkiye jî dibêje mafê herkesî li Sûriyê heye. Lê bila Kurd nebin xwedî statû. Di rewşeke wiha da heta ku li qadê hevsengiya hêzan tune be, çareseriya siyasî nepêkane û hevdîtinên cinevê jî dê herbê encam bin. Doçent Doktor Resul Yalçın jî balî dikişine ser keşeyên neçareserkiriyên di nava Sûriyê de û dibêje heta ku ev keşe çareser nebin, 10 caran jî Cenev kom bibe dê encam negire. Cenevre'deki görüşmelerinin bozulmasının tek sebebi İdlib. Di rastiyê de yek ji sedema bencamana hevdîtinên Cinevê keşiya İdlibê ye. Ne tenê İdlib, yek ji aktorê serekê Cinevê Tirkiye peya de YPG ji bo xwe gef dibîne û dibêje pêwîst e ev hêz temamî ji Sûrî bên derxistin. Amerîka jî di rastiyê de nizane wê li Sûrî çi bike. Her wiha Rusya û Amerîka hewl didin ku hêzeke nû ya Kurd ava bikin ku Tirkiye jî qebûl bike. Lê ev hê jî bi ser neketiye. Heta ku li qadê ev keşe neyên çareserkirin, gelo madê ji Cinevê encameke erênî çawa derkeve. Di sêhrê bendana 2018 de li bajarê Sûçya Rûsyayê piştî hevdîtinê navbera rejîma Esad û muxalefeta Sûriyê de biryar heta dayîn ku lejneya yasaya nû ya bo Sûriyê bê ava kirin. Ev lejneya yasaya nû ku 105 kesan pêk têm û 45 kesên vê di nivîsîna yasayê de cih digirin, heta niha 3 caran li Cinêva bajarê Swîsrê kom bûne, lê heta niha encameke ber bi çav derneketiye. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. What are your